سالا بوری هەواڵên من راپۆرێک دەرحەقی سەرهەڵدانا دوازدەی ئادارێ ئامادە کربوون. دوێ راپۆرê de Kêfo Osman bavê hogir behsa bîranînên xwe dike ango bîranînên serhildana duwazdê adarê. Ew qal dike bi çawa rejîma behsê zilim dikir û êrişî Kurdan dikir. Di nava rojên şoreşê de bavê hogir dest ji şoreşê berneda û kedeke mezin ji bo wê da bi taybet di qada sporê de. Lê hûn dizanin li bendava tişrînê bavê hogir di êrişeke dagirkeriya Tirkiye şehîd bû. Em li gotinên wî guhdarî bikin. Helbet em nûçeya han a ku em didin ji bo bîranîna şehîd bavê hogir e. شغلê 10 deqa xwe germ kirin û li wê de êrîş kirin. Li wê de bi kevira êrîş kirina me bi rastî em jî destevalana ew kevirê reş bûn. Bi kevira û dara hemû tiştî û teban vir de jî hefzin nîzam jî alîkarî wared kirin. Li erdê jî û li wê Gulbanî jî alîkarî wared kirin. Bergober çavê min çêbû xortek do bi wa darê hefzin nîzam serê wa hat çikandin û li pişta wa ketin. Em wa çend rojê got em zindana rejîmê deman bi rastî yê got rojekê saetkê jî dûî çaxî de 10,000 de hatiye girtin bi rastî ke enû sala hatiye girtin bergo her tiştê dijî insaniyetê dijî exlaqê esmê insaniyetê û exlaq vê rejîmê re nebû bi rastî. Yani heta cixarab serê me tefandin û ez yek jê niha jî ez guhekê xwe hes nakim ji 10,000 ve guhê me hate teqandin. Ev muxetet danî bû ev nadanî bû dixwest fitnekê çêbikê bi rastî. ئێمە ئەم خۆی جیزانم پێوان باژارەی قامشونەوە باژارەی قامش و هەموو کەونات تێدانا بما ئەنوو ئینسانە ڕیاضینە ئەم سپۆرچینە ئەز یەک جێ تیمێمە عەرەبژی تێدلیستن و مەسیحی و ئەرمەنیژ مردلیستن و حتا ڕۆژا ئیرۆژی مردلیستن